Dem baş temaşevanê hêja bernama Serhedê îro jî me berê xwe da Zozanê Xoçvanê, Zozana Çelebaşî girêdayê bajarê Erdanê. De werin em tev bigerin bo min. Xatî merheba ji te re navê te xêr? Navê min Songül e. Xatiya Songül. Gelo îro tê me re çi bêje em hatine ba te kêleka te rûniştine. Cênek me re bes vê zozanê bike. Gelo ev zozana hûn çi dikin vir de? Erde zozana da evana yaylî me ne ata dedê me de mane. Hem gi vira ekin davenê ya. Tênê vira heyvanê xwe va heyvan me vira nêzk tabi. Heyvanê xwe va tênê vira me meyekî pirtir pêncê roj senin. Carkê zinê malê xwe li din diçin gund. Rind e malê heyata xwe ewa xwe memûn in. Şükür. Tu gelo ku tu van we berê kon vedidan hema berê de ha holik çê dikirin çi dikirin? Niha disa değişmiş bûye rind e. Berê holik bûn. Berê îmkan tune bûn, feqîr bûn. Niha şükür îmkan hene çê dikin xwe re rind in niha. Tu têna disênî? He? Zanî da tu têna vira disênî? E, bûka min jî heye. Min qîz dane mîr. Tênê disenim diçime gund tê mî. Hos. Lê tu têna dêrî tê de bisenî çi dikî? Na hene kulfet hene. Cînar mînarê tê jî. Cînar hene kulfet hene. Evana gu ayla me ne gu gu hevalin gu akrabane gu jintî hevin. Ev zozanê Çêledîrê gundê Çêledîrê ne wisa? Çelebaş. Çelebaşî. He eva Çelebaşî ye. Navê Çelebaşî berê ji Çelebaşî. Berê Çelebaşî. Berê de ama Çelebaşî. Aynî Çelebaşî. Çalabaş. Evet. Tu îsal ez isa bawer im tu îsal tena disênî wan dere. Gelo ez dikarim bime îşev bime mêvanê te? Aw ser serê min ser çavê min. Mêvanê min tavî kî tavî kî. Lê em ê nav hev de xwe re. Em ê şoxleyê xwe. Mêvana hez dikin. Em ê xwe re şoxleyê par kin. Par vekin. Tamam tê şoxleyek bikî ez ê şoxleyek bikim. Isa tenê nawe ema ema tiştekî nekim were rû min nê min nawe. Tabi tabi mêvan. Mêvan jî gerek alê merî. Gerekî. Beriya malê. Tabi tabi tabi. Tu jî. Em ê xwişka xwe jî nas kim. Navê te xêr? Derya. Xwişka Derya. Ew zarokê kêleka te gelo zarokê te ne? Erê zarokê min in. A didine yekî min ji gund e. Çend salî ye yê gund? Nê salî. Ez bûka deh salî mî. Teze hatime yanî ez. Teze deh sal elê cep te teze. Hele teze ne. Yani ya xwe re dij ez bûka teze me. Day yani ez çocuk belli dikim ama yani yaşım mı gire mesela. Esa belli dikim. Sima mesai. Dihar baş e. Tabii kor min da mesela gire ne salî. A vay şe salî, vay sê salî. Arîwan da. Hinek tu min re behsa emrê xwe bike gelo tu çi dikî? Kêfa te van xanim xatûna re tê çi? Wele kêfa min wan re fer rind e. Gi xasî min in. Xasiya me yên mezin wayê. A gi xasî rind in. Qe min re xasîtî nakin. Gi min re heval in. Ez nota qîza wan im. Tiştekî baş, ça tiştekî baş. Wele rind e. Yani ez qîza nebûn me bûka vera me. Vera mesela me re daha rind e. Vera mesela yeylî wan daha rehet in. Vera yaşantiya vera daha rehet e. Mesela em dê verê dan dê rê asfaltê danê. Ulaşıma me rehet e. Cêrana me heye, ewa me heye em xwe re vera rehet in. Ama nota ew in mesela yelî dana zorlixî nakişînin. Ama her tişt me vera rehet e. Şükür tankîr hene niha. Av he me danî kaşka ve dawar av dida. Hani sibê şev me çû dîwêr av danî. Yani gerçekten me çile pir kişandiye. A şükür niha tankîr her yek tankîrî xwe ne her yek şükür motorî xwe ne. Cîranê xwe hene oda ne olacak? Ez dixwazim. Xatiyê ji nas kim navê te xêr? Navê me Aytenê day. Xatiye Ayten. Rîfetim. Endek nînim. Çima gelo sago ez? Ez da önce meriyeyê xwe dibêje de te xêr xwişka min. Ez jî diya şeş kulfeta me. Çar qîz du du ji kur in. Du da mêr kiriye du du mane gedê min ji vaya yê. Vira jî yeylê çelebaşî em kirin axrabanê em kirin a vê derkê de 20 mal hene em kir çelî em kir axrabeyê hevdenê. Hevde re xweş tê dikin, heval tê dikin. Ne yazık ki dê rû ma em ki her gund em ya yanmış devin. Em kin hevde biqetin, ke ya dikene şoğul, ev dikin biqetin. Em ya devin. Evet ber ku deh roj ma ye vegerê her gund xemgînê tu dojî em ê çi bikin? Pir dûrê hevdinê ez avî cînarê xwe ba em cem hevdinê ava xasiya min tê. Hê ve xasiya min. Xasiya te tê lê ku Kurdî jî nizane. Be xasiya Tirkî ez çi bikim? Dikim nake xasiya min Tirkî hîn nabe. Kurmancî kurmancî. Kurmancî hîn nabe. Ez ê Tirkî. Ji re pev diçî dê jî hîn. Ev diçim çi dikim dîsa eynî. Ne yazık ki kurmancı anlamış dikin. Kurmancı me xweş e dikim nakim hîn nabe olsun te bire jûsa Tirk be. Bûkê bûkê me gi Tirk in ha. Xasike em me Evra me na va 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 he kurmancı. Na me kurmaca kurmaca xwe hînî Tirkî nekiriye kurmancı nekiriye me qoç kuyê da bûke kaniye hîn kiriye. Wa mîna me xeber dide. Her bijî were. Lê biz Jintîkê min debê ez kurmancî Tirkî reg ewê yê debê ez asla kurmancî xeber nadim. Usa anlamış dike ha debê wê me re çi got fehm dike îja mexso xwe nade ew kirinê. Lê serî de tiştekî bala min kişand ez dixwazim te re wê tiştê bipirsim te got ez bûka Rifet im. Gelo te çima wisa got? Min got waya ser ewa xwe da Rifet digotin zor bebû. Ew kî diqêriya yani yemena gilî ev de bûn ha yekî zor bebû. Îca ne yazık ki rahmetî bû. Allah cêyî cennet be xwişkê. De lê. Lê belê te bêjî hema ciyê wî ya te şên kiriye. Na milet gi dibêje ev rast ewa gi dibê dibê ma evo gelek gelelik dibê ma evo ew ya da min nas dikin. Yoksa min nas nakin ma evo dibin disekinin. Ez bawer im ew xatî hema şênaya vê zozanê ew xatî ye. Ku lê carna nayê. Ne xweş min kin negina min e. Na na. Sermayê te xistiye ne? Sermayê min xistiye. Derbas. Elektrîka me hatiye em xwe re yanî heyat yaşamıştın em pir hez dikin nêzin nekev nava minaqeşa mêra. Kêfa min pir re ye. Ya îla pir hez dikin avan cînara van heval ku ku bibîn were. Da derin dikev şoxil ne bilî nîn da ax ya da dikevî ya dikevî em hevdin navînin. Pir xweş e vê derkê dayî. Zozana we kêfa min jî pir pê re hat. Emrekî bide me em çend sala tên derve yeylî. Wale adam 56 sal ki merê got yarî yaşta. De ku em çiqay emr dikin xadê zanê em dîsa bên. Her sal ez ku vay şoşera rê de derbas bûm ez ê car serîkî me te êm gelo tu hatî nehatî. İnşallah tê bibînî emrê xadê bibînim nemînim. Ew te nebê êlê te re ma. Sara yeyla min baş e ma tu ev re bi tu bêjî ay. Tene ay ten rahmetî bû nebû. Xwedê emrekî qenc bide te. Ewa emrê xwe. Emrê xwe mêrqe nizane. Ama pir pir wegiş kar hat lê. Sebê keçebe îro keçebe ne mêrqe nizane. Te xadî bira genca delem şande ev genca xwe nakme lop xwe nakme pîr. Tu de jî ruhê Nana gencin. Ona kevra dedim. Eri wali. Were gula ya gula zozanê ya. Eri qara ona digerin em ora kêf dikin. Em de ona na. Tornê me ne. Heft torre. Civan wele û civan têne nîşan. Keçik ay ne ezekî keçik ay. Yek Sizleri. çar hebî keşkekî ne sê hebî keşkekî. Ya keçka çar heb çe Almanya. Anya ez ya qurbetiyê ez ya düşmüş devim. Şev rêya min ji ya yê qara. De xemgînî kete dilê te lê gava dilê em çax xwe re dikeniyan. Min navek te re dît tu zanî tu tu gula vê zozanê. Rana ji doğum beke. Ez jî merak dikim xeyr û çav ji telefonê nakim ji ka çi tê. Selam mîte. Ayten, alama. Şey. Wala çi sêbim. Alaman. Naskirina we hemû ya jî ez pir kêfxweş bûm. Mala we ava, xatirê we xwe baş mêze kin. Merhaba, ji te re navê te xêr. Merhaba, hoş geldin. Serçava rahatî. Tu rind î? Ez baş im. Tu jî? Pir sevinmiş bûn. Vallahi Kur'ana Xwedê. Me tiştekî ha nedîtibû. Vallahi hûn hatin em pir sevinmiş bûn, em şa bûn. Daha doğrusu. Vallahi Xwedê şixula wê lê bîne. Xwedê Spas mala te rast bîne. Nigê wê jî sax be. Mala te ava xetê. Hele hinek min re kura hemda xwe de besa vê. Kurbetî me hene. Ge kurbetî ne. Qîzê min jî kurbetî ne. Erê ada wele. Xetê ez dixwazim te re tiştekî bipirsim. Gelo evî xanî vê şûnê eva yî ciyê zozanê ye. Tu vedigerî ku tu çî gund tu van tişta ça top dikî te tentene çêkirine dane ser wan dera ez dinêrim hine tu vana ça top dikî dibî ca. Wele mîsa eynî çi tu top dikin tînin yêleştirmîş dikin eynî wisa top dikin dibin gund. Wele asay. Lê ez dinêrim qe tê bêjî radyo, televîzyon qe tiştekî wisa ez nabûnim. Ku carna tu êvarê xwe re çi çi guhdar dikî? Telefon he. Em telefona va xwe re guhdar dikim ez gişkî dînê şin. Înternet vira heye? Heye heye. Înterneta me heye ez xwe re dîna dinlemiş dikim, Quranê dinlemiş dikim. Daî mesle em asa. Paşê jî naxir tê em naxir çêlkê xwe didoşin. Çend çêleka tu royê didoşî? Ez 15 çêlka didoşim. Têna. Maşînê ve an desta? Wele me berî maşînê ve na ma pardon me berî desta ve na em maşînê ve destê me ödem bû. Eda nikarim. Berûya ema maşînê ve didoşî. Lê tu wî şîrî ça dikî? Wele em şîr nadidine zabûtê. Em paşî diçin gunda pênîr çêdikin, toraqê çêdikin, rûnê çêdikin. Dîqetî ez dixwazim te re tiştek bêjim. Zozan ciyê zozana baş e, gi gulgupik e. Yanî heyfa wî şîrê ku en rind hûn çima dine zozana. Peki yê gund çima nanê zo. Rast dibêjî wele yê jinekî gücê xwe hebin bira nedin. Îja güca min tune. Ez tenê me. Bûkê min gi şeher in. Ez feqîr nikarim. Ber ku tu nikarî wî şîrî îşte bikelînî tikî penêr, çîçal, qatix. Îhtîyaciya xwe dibînin. Em misal Gişkî, gişkî tu nikarî bikî ne zêde ye. Me çoruk do kiriye awe qeymax e isterse bisene ez were kulorî çêkim. Spas, spas mala te ava. Wele kulor ve ez hema Mala te ava. he. Wele mala te ava. Wele her tişt şu anda mağdur nînin. Ama mecbur. Ez wê nawêjim. Ez dibêjim ber ku 15 çêlek in ya şîrê wan zêde ye ku tu neyî zawitê. Tamam tu ne tu neyî zawitê tu nikarî wî şîrê gişkî royê hasil hal didim. Gunda hasil dikim du cara hal didim pênîr. Lê şîrê herî baş şîrê zozana tu didî zawitê. Ew ez wê re dibêjim. Şîrê gund bide zawitê. Wele tu jî heqlî ama xwişka min jê çikim. Yê van gul gupika, yê van kulîlka heyf nîne wî şîrê. De wele çi bêjî tu heqlî. Lê ez dinêrim a tê bêjî tu bi zemî ji ha jineke laqirdî jî cê duyî. Gelo cînarê te ku nêvara xwe re top dibin, tu laqirdiya dikî? Wele cînarê min pir min razî ne. Ez güler yüzlü me, şakacı me, wele. Arkadaşlar, erwakî diçime gund, dibêje tu xwedî kî şûna te pir belli dibe. Tu neçe gund ba me bisene. Wele, wele dibin. Dibî te zozan xerab kirin ez warî. Tu dibêjî guleke vê zozanê kulîlkek jî lê ez im. Wisa nebêjim de. Na welê em wisa bêjin. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava xatirê. Ez jî te pir hez kir. Xwedê şixula we gişka lê bîne. Nigê we sax be, emrê we dirêj be, Xwedê we qazada, belada, kötülüklerden korusun. Merhaba. Te re qewet be. Me dît me dît ciyê te dikişe em me got em her neka ev çi dikin vir da. Navê te xêr? Yudum. Yudum. Te re qewet be, bereket be. Birananî te neşewt ez hîviya te me. Hinekî besa, ha sê sor nîne. Hinekî besa vî karî bike. Te saet çenda de dest pê kir? Ben me saet heşta de hêvîr kir. Üç dört sê çar saeta tirş dibe wa hêvîra. Paşê tênê kûrê dikin. Wa têne sa dipêjin xwe re. Gelo em ev nanê te tê bêj bezemîş navê nanê tendûrê dibe qalindê. Ser sêlê me. Genellikle wisa dibe. Yani ezela buka teze me tam beceremiyorum bir de. Aynen. Wisa. Lê tu vê zozanê vê xanî de tena disenî. Tu kî va virin? Ez mêrî xwe va viranê. Xasiya min cara tê cem me disênê. A diçe gund teze do çû gund. Cara em tenê dimînin cara xasiya min tê. Bi şekilde yani em îdare dikin. Lê ev kuçika tu xêncî nîn vî kuçikî de çi çêdikî? Nanê xwe jî çêdikî? Mal pir gêm be em sobê danadin, navra dadin nîn vira de çêdikin. Mal pir gêm dibe em nikarin tê de bisênin. Vir de nîn çêdikin. Vira mesela yaylî de şîr şijû tune gunda mesela şîr şijû jî ser çêdibe. Rûn bê, pênîr bê, toraq bê yanî gi ser çêdibe. Tu çêleka ji didoşî çend çêleka didoşî? Yani çêlik me berî didotin na xezûrî me me re makîna çêlika sendiye em da çêlika makînê ni makînê away dervayê me pê va çêlika. Maşînê va ji dû zehmet e ne wisa? Zehmetê xwe sa mota dêsta tune ye abla. Çend çêleka didoşî? Du çêlika hev re didoşe mesela makînê. Sadece du çêlikî çêlikeka me naylê em makînê ve bidoşin pîna davêjin dêsta ve didoşin. Tek yekî tenê. Ew çêleka gelo hişmendiya wê çêlekê de heye doje makînê dûrî min ke. Gerê dest me bidoşin. Dêsta baş caran naylê. Herhalde çêlikeka ew ê tişkî. Biraz Yek yek herê dînê ke tu dij bidişî. Çend zarokê te hene? Ez dibînim şekireke va bire. Didinê. Şekir, şekirek ji wiha re. Tu kafê te hene. Lê bi xwe çi çikin tu zozana xwe re derdikevine derva dilîzin ber ku zozan wan re jî tiştekî rind e ne wisa? Her rindê xwe re de serbest her her der vekiriye xwe re diçin digerin dilîzin eciz dibin tênî mal. Lê vira hinekî ew nêzîkî şoşê ye. Zar hinekî tu çi gere neçine ser wê şoşê erebe. Gere taqîb kî. Xaniyê wê ji qe bezemî ji zozanan nabin, tê bê ji xaniyê gundan e. Değil mi? Daha teyze daha devir değişmiş bir abla. Devir değişmiş artık. Tu dibêjî zozan berê nika tu ji zarokî berî ku tu diçûyî konda da diman ne wisa? Daha yeylê la van dera dîsa sa hênê teyze mileta hîdî dî xwe re çêdikê. Me ji par çêkir. Çavê min jî alîkî de nîne ez dibêjim eva nanayê bişewite heyf e. Na na. Sêv sor nêbî. Tu canê xwe sixmiş nekî. Te re qewet be. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Olsun. Yine bekleriz. Merhaba ji te re navê te xêr? Navê min Türkan Çelik. Ez te got ez hez dikim te re bêjim Türkan Xan, xwişka Türkan. Hinekî min re behsa zozana bike, behsa qazê xwe bike, çi qaz kevirî. Wele em çi bike, em jî a gunda tênî yeyla, malê me nika gundanê, axayê me gi gundanê, em tênî vira dewarê xwe, qazê xwe, mirîşkê xwe, heçî malê xwe gunda ye bin, dê li heçî tune be em tomarî tênî. Heçî kevin em tomarî tênî, tînine yaylê. Du mêvê, mêyek pê çer rû bê diştênin, şimba dêrine gund. Lê yalê zozanê gundê Serhedê tenê zozanê we de qaz hene. Ez dişim wan dere ji digerim. Cîme cîme xweş e, deve riyayê, avira diçe Qersê, girişa rêyê, îme cîme rind in, xweş in. Em loma. Av lê qaz zêde avê hez dikin. Avê me hene. Pir jî tune yanî em ew dikin kî. Da avê bidine yaylê me yanî hê şu an em tankêra vay tijî dikin tîno xwe re dê ro wê hefteyek bê yekî qerebalix bê çar ro pênc ro em tînin xwe re tankêrê xwe tijî dikin disênin dawarê xwe çêlikê xwe şîrê xwe didin zabotê yek hêl dide eynî hêl dide a îmkanê me çi hebe em gişkî dikin walê. Lê ev çend roj hîne çend meh hîne? Avana mehek ancax hênê. Vira, vira ama derketin em gund. Ne vira nana gund derketin me hanî vira. Helê we çay teze bûn. Teze bûn, çiçik bûn, mirîşkê me way wiro henî. Çend qaza tu salê xuya dikî? Wala wa belî nabe, qer tune be, tiştek tune be, hê sî çer pêncê ser bî hê, ser nîbî dêlî bazê em gunda dêlin, mêrin nizanin, bazen jî em tînin cihê xwe. A bazen xwarineke qir hebe, a îsal ew hebû, êş hebû, tebek hebû, dawarê me gi nexweş bû, erdê bû, gi ew bû. Pakbûn nika. Normal e, normal e, şükür normal e. Lê rûvî, navbera te rûvî çan e? Wele rûvî heye ama şükür îsal nêzî me heta me înşallah nêzî me neçê. Rûvî gund bû. Anî heye yanî vir jî heye yekî cînara birçûn a wan derna birçûn em me heşa sey xwanî em xwe re beklêmiş dikin. Rûvî pirî zîrek e ha aqilî ye. Erê erê aqilî ye. Xwe didize tê. Ên ên pir aqilî ye wallî. Rûvî bawerî tu gelo qaza hez dike rûvî mirîşka. Zêdayî kîjanê de? Mirîşka ji kî kete firsendî wiya dibe lê. Hema hel dide dibe? Hel dide dibe. Rûvî qey dîne mêriya re dayî. Lê. Lê tu îsal dojî me pêka rûvî rûvî gund hiştî hatiye. Rûvî gunda jî heye gunda jî heye de vira de jî heye ana qurban. De gelo emrê te çend sal ye? Emrê min çel pênc felan heye. Çend? Çel pênc. Gelo tu hinekî hindikî dojî min re? Nana wallî. He. Min tu. Ay. Ay tiştek hate serê cûcikê. Na. Na na ne te kira ba. Ma go wele min pêrî cicikê kir dora min qetiya ay. Gune û gune. Eri wallî. Ada beste çerçî me hat em her ser çerçî. He çerçî hat. Eri. Çerçî çi tîne te re? Her tiştî tîne em xwe alış veriş çê. Êmîş hat. Na na tiştin qabê qaşixê solê gorê. Ji şîrmîr hûn dinê çi dikin? Em şîr nîvî didin, nîvî xwe re hildidin. Cûcik bernigê te, Cûcikê bernigê. Cûcika min nekuje. Diqatlî be. Tirkî yaynemiş kî. Tê tê çi bidî çerçî? Tiştekî nadim, pera bidimê, çi bidimê? Wê çîçal, penêr, menêr tiştê sene dî? Na na hela çîçal tenê da em hela didine zabotî. Em herin gund em ê çîçal derxin. Mala te ava naskirina te ez pir kêfxweş bûm xatirê te. Teşekkür dikim gelek spas dikim buyurun qave çay. Spas mala te ava xatirê te. Merhaba ji te re xatî navê te xêr. Merhaba navê min Herdem. Hatiye Herdem. Canî. Gelo ku ez hatim min ber derê te te çi şixul dikir tu reviyatî cem min. Wellehîna ez ê min ê çêrik didot min qat mirçkî xwe heyanê xwe re uğraşmiş dibûm. Ez derketim, dayikeke nota tê hatiye ber dîrî, hatiye me dikişîne înternetê, em yayla xwe dane, em mekanê xwe dane, yayla Çelebaşî dane. Gundê ma bavê min jî awe qarşî min e. Ahay. Dêrî der ku ve dikî gundê ma bavê Awe da awe ma bavê me ma va mala jêr jî ma bavê min. Em gundê wan in. Ez xwişka heşt bira me, tek xwişkek im, tek ez im, gişka meztir im, ên bihîgî wan jî ez im. Nika nika çat kêfa te tê. Kêfa min şûniyê, diya min teze du me çûye ber rehma Xwedê. Rehma Xwedê. Yê te be jî dayî. Wellehî em ê zozanê xwe, warê xwe, nava heyanê xwe de ne, hatine yeyla xwe. Te te got ez xwişka heşt bira me. Xwişka heşt bira me. Serhedî ew pir tiştekî qîmet e ha. Gelo zaroktî hema wan tu qîmetî tu tenê yek bûyî. Tenê qîzek bûyî. Tu delalî bûyî. Delalî bûm. An ava camêra jî birayê heşt bira ye. An hat qeder bû. Bize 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 ne wê demê. Em ê na na bize em ê hêdî hêdî bêne wê demê. Hela behsa delalikê te kir, delaliya xwe te kir te got ez pir delalî bûm. Erê. Serhat ku xwişka bira hema zêrê nav zîva ye tu zanî. Erê zêrê nav zîva ye, zêrê nav zîva ye dogrî ye. Lê ez hinek pêşî xalo jî nas kim, paşê ez ê carde bi zorme te xalo navê te xêr? Navê min Yêner. Xalê Yêner. Xatiyê çarin behsa xwe kir. Tu ji min re nek behsa. Xalê ez jî çere başî me. A ez birayê heşt bira me ên yê çûçik ez im ki çûne qurbetî ez tenê mam min bav dê xwayî kirin. Wana çûne ber rehma ser min ewa bavê xwe mam. Ser kevrê kalo mayî. Kalo mam min duyê kalkê xwe dadidim. Her bî ji te re. Erê. Ava yayla kalkê min qezemiş kiriye an çend sal em derdikevine yaylî. Ez bî pîrekî xwe em tînê yaylî. Em çer pînce roj dimînin em dadikevine gunday. A em. Ez bawer im ew salê carê ku hûn tênê 40 pênce rojê dimînin ya ewa 40 pênce roja tê bê jî hema emrê we dirêj dikin. Wele emrê me dirêj dikin vira zozanê him em îstirahet dikin bîna vira derdikeve em heywanê xwe mêze dikin em şîr rûn penîr dixwin gi organîk e ew e a em a zevqa xwe dikin xwe re kêfa xwe mêze dikin a vira pir rind e ava vira xweş e yiyecexa vira rind e a gundê me jî gundek temiz e a em jî vira sayilmiş dibin dost eqrebe qedrê me zanin em bi xwe jî yekî îhtiyaca wî hebe em îhtiyaca wan jî dibînin ev dikin a bî siqintîk tune tê de. Xatiyê te bê ji bawer im xatî te xalo çi ev dinas kin hinek min re behsa wê rojê bikin. Welehî ma bavê min awî milî ye yayla wan jî vir bû celeb Helebê bavî wî hebû yê bavê min hebû mêrik dadxiste ser ava em jî berderiyê xwe bûn me hevdu didît wê çaxê telefon tune bûn înternet tune bûn anî me hevdu dît qeder jî bû bav kalê me hatin xwestin Dan, send, em niha xweyî çêl in, çocix in, sê qîzê me hene, du kurê me hene. Dayê re bê me awî qeydî me hevdin nas kir. Ew naskiriniya çû. Roja daeta we çan o? Roja daeta me jî payîz bû, wexta xermana bû. Def bû, zirne bû, şênlik bû. Da ew em dibêjin kî mesele ew bigerînin em dibîn em sinyî digerînin. Asa bû şênligê va, defê va, zirnê va, erê dengbêj hebûn. Ez tek qîzek bûm tabî kî bavê wî jî axa bû, bavê min jî axa bû, delalî bûm. Berê mêrik hate pêşiya min min birevîne nikaribû birevanda, bavê min hate hêbetê zorê. Zordestî anî gotikî tek qîzek hatî pêşiya qîza min. He, lê pekî ku hat tu çûyî ku hate pêşiya te? Aha, da awa gundê ma bavê min awa ye. Tu çû sera vê te çi Na, na, em awra da yaylê ma bavê min jî ha piş me vanê. Em diçûn yayla, vana jî hatine pêşiya min yanî me birevînin. Te çi kir? Me jin amojeka me hebû, me dara va çakila va. Me hev xist, me me hev di xist. Nikar wê em birevandana. Bavê wî jî got kurê min çiye pêşiya qîza Efo axa. Anê ez jî axa ew jî axa tabî kî dost eqrebe ketin arî qeder bû dan sendin. Xalo wê çayê çi ra ku tu çûyî xatiyê birevînî. Xatiyê amojê xwe ve dane ser we neyiştin. Zora te neçû te çi kir? Zora me pir çû ez kurapê xwe ve em çûn pêşiyê me nikor birevanda. Am em siyarî çûn hespa ve me got em bidin terkiya xwe diherin. Em çûn nat amoja wî çakilek dêsta bû me xist em neyiştin. Kurapekî me hebû lê xizê milî wî xûn kir. A em hespa siyar bûn reviyan çûn dost eqrebe ketine arî. Da em hildanî daeta min kirin. A em da hev dura rim kirin xurt e xurt. Ne xurt biye. Va dest emele işgörene. Wê çavê jî xurt biye xalo. Wê çavê kî dikaro? Po wê çayê xurt bi me sê ça mere nikor min li wî da bigirta. Ada baş ya wî qeydî dayî me. Le. Xatiyer bûnê. Tê bêj hat te te esa kiriye. Va zinika gula çiyayê va gavekî ne yaylî millet gi dibê warê vira tu gula çiyayî tu vira bîna me te derdkeve a gullik sosinin a vira kes desta wî neyêle dengê xwe bike. Pise pise tê ew tê ew min re bêjî te gava derê tiştek gote. Ew ê min re bêje. Bira temaşe wê me bibînê. Te got gula çiya Gula- çiye. Kulam kî bêje. Kulam kî bêje. Ez gula çiya bûm, gul sosinê yayla bûm, xemla qîza bûm. Tek qîzek bûm, baş bûm, xwişka heşt bira bûm, bûka heşt tiya bûm. Merhaba ji te re, navê te xêr. Rabia. Xwişka Rabia. Hinekî behsa vê zozanê bike gelo ev zozaneke çan e? Wele zozan pir in, pir xweş e zozanê me. Zozanê me pir xweş in. Em tê vera boy heywanê xwe ji xwe re penîr hildin, rûn top dikin. Gê çima xwe em geva saxlemiş dikin. Lê min gava din ez hinekî dereng mam, xezleba, tama te çîçal hilda û ev behsa wî çîçalî bike tu çi val dikî? Wele em şîrê xwe maşînê dixin, didine ser, germ dibe, paşê mewa xwe davînî, em şûjiya xwe berê tirş dikin, hinek şûjê tirş dikine nav, pîva ez hildidim. Tu derman derman mermanekî nakî nav ne wisa? Dikim ez du tamlê derman tên dikime nav. Hinek tirş şîrîn hildinam ez şûjî veldidim. Ez şûjiya tirş veldidim. Şûjiya tirş ve. Hinek jî lê. Xwe tirş dikim. Sê çar roj bekletmiş dikim şûjiya tam tirş dibe. Ez ez xwe re royê hema çar şîrê xwe maşînê dixim. Didime ser, germ dibe. Ez vay dibînim kî pir kêliya wî ye. Du tamlê mewa xwe davêmê şîra tî ve hildidim. Lê gelo tu wî dermanî, wî dermanê ku sanayî ne navê jî nevê jî çê nebe çi çav? Yê bibe çîşkî yê nerm werî. Yanî îstedixî qewamê nade. Ne derman tiştekî nerind e. Tabii ki derman nerind e ama wekî din jî dîsa yanî qeydî ez dibêjim tirş şîrîn em bikin mêya xwe gele pir tirş şijê xwe pir tirş bikin. Ama şijî jî dîsa mêya nîbe dîsa yê têrincê nabire. Lê hinek tu dibêjî ez şijê ve çê dikim hinek jî mesela şîrê doho şîrê îro ve tevê dikin. Şijina. Şirînê. Wa tirş şirînê ama. Tirş şirîn tu wê re. Wa tirş dike mesela şîrê îro tirş dike teviyê sibê şîrîn wa meyayî pir davêjî. Ez meyayî hindik davêm şijî vel didim. Wana kevçik meya davêjin hel didin. Ez du tamlê meya vel didim. Lê eva xwe yöntema te te ku bihîstiye û tu heçî dikî. Wele wa yöntema jî millet gen genellikle hel dide em jî eyn hel didin. Dê donzdeh sal e tevef têne vî yaylê. Min va pênc sal e va yayla çêkiriye sifte yayla min wî yalîn bû. Ez teze ew yalî qarşî me were xirabe kir ez hatim ê vira. Wele wira wî yalî ez tenê mabûm kesek tune ma xezûrgelanê min giçûne Îstenbolê. Ez jî hatim vira min va yayla teze xwe re çêkir. Çar Lê ev zozanan we nika eynî gunda çêkiriye ha. Ya me niha elektrîk melektrîk. Dikare zivistanê jî tê de bisêne. Tabî ava me hebe em zivistanê jî dikarin vira yaşayim ji ama av mavkî tune wira na av tune. Lê hûn avê ku tînin? Ez tankêra xwe tijî dikim tînim. Gund tînin. He he gunda tînim. Dêwa ji dere jêrî baraj davê dixwe. Naskirina we ez pir kêfxweş bûm lê belê ez dinêrim du karxezal ba min in. Ez hinekî dikarim wan re biaxivim. Erê kerem ke were ba min. Hinekî xwe re besa xwe bikin hûn hatine vira çi? Hatim cem ew yanî tatîl bû ê jî hatim vira. Erê. Were were paşê şoxola dikim çêlikê tînim qazê qazê were. He qazê şûnda tînî. Erê. Tu ço şîrînî ço şekirî gelo çend sal î? Heft. Heft salî. Lê ew qaza re tu ema sa mijûlî van qaza din yê re dû van qaza diçî te gelo goştê van qaza jî tê cem te? Ere. Tu kî derê hatî vira? İstanbulê. İstanbulê hatî? Ere. Wele. Pir zor bû. He, çi zor bû? Hinek behsa wê zorî bike. Ere wele. Hatin erebe çûn, yek saet nan bixwin, erebe diçî tê. Bavû jî pir giran in nikarin hildin. Erê wele. Ay çi zehmet bîye. Hebi sevê karke Xezalê jî berê xwe vir de ke tu jî ba min e. Navê te? Stara. Stêra? Navê te çi şîrîn e? Tu çend salî Stêra? Du. Ha. Du sal. Sisê. Sê salî tu? Erê. Pa. Stêra, ku tu hatî vira, tu do jî zaroka hûn jî kurdî biaxifin notanî me. Qe zare vira kurdî naaxifin, nizanin, nizanin kurdî xeber din. Çima gelo? Ez dikarim bibînim. Ez dikarim xeber dim dibêjim. Tu dikarî xeber dî? Erê. Tu çima sa şîrîn î? Nizanim. Tu kulama zanî vira kulamekî bêjî? Erê. Hey kulamekî bêje tu xwedî. Talalîşe çûfe lûşe îlalalala îlalala Amete hêjene elalala Amete. Merhaba ji te re navê te xêr? Gülcan. Gülcan Xan. Em hatin nav Zozana Geryan îro navê gundî. Em herî bêjêr ber ve newalê çûn men yêr cîkî dinê. Ev ciyê te bezemî ji van nawe. Gelo çima? Nizam kî nava kevira da kuçika da ye loma. Ya di nav kevira da ê rinde te xwe re kevirek kiriye mase, yek kiriye kursî, yek kiriye xwe re terek. Tiştek daha baş e. Ber derê wan kevir tune ser çi fereqa dişo nizam. Ez gi ser kevira dişo male. Çeka jî ser van kevira dişo. Ez qe çeka vira naşom dişinim ê gund. He, ber ku maşîne gund e, ne wisa? Tu ji notanê jinê gund giv vê zozanê pir hez dikin. Tu ji notanê wan re hez dikî zozanê? Hez dikim walê hez nekim hatine vira çi. Welê jin jina gişka dê kêfa me vira pir tê. Vira rind e, vira xas e. Vira rehet e, gunda şixul pir e. Vira rehet e, xwe re vira biskinin e. Zozana ema şixulê çêleka heye ne? Çêleka zoşî, golika hender de qaz mirişk hene. Vakên tişt hene. Gund şixul ça xelas. Pa pir e. Şixul pir e. Şixulê malê heye. Şixulê malê heye. Her tişt heye. Pir e şixul pir e. Gunda şixul pir pir e. Lê xelas vê zozanê van xaniya jî pir baş e ne wisa? Erê. Pir kêfa meriya tê tê. Erê. Xaş e xewa yayla xaş e. Sêrin e xaş e. Te ji notanê jinê got zozanê qaz mirîşkê te jî hene? Hene. Çend hew in? Çend hewek hene işte. Ê mala te hinekî mala dûr e. Gelo rûvî dora mala te tune? Na kûçkê me hene. Kûçkê me hene rûvî çi digere? Rûvî pir zîrek e ha aqila xwe didize. Tê dikeve gek na na tune. Qela ez hatime eylê min qe nedîtiye rûvî. Belkî rûvî îsal ema zozana we bîra kir. Belkî ji me bîra kiriye. Çend ev zarokê te ne ev hersek jî? Na avaya min e vana yê tiyê min e. Xwe re hatine mala te. Erê. Nî erê ew bezemîş te dibe. Avaya min e avana jê tiyê min e. Pênc qîzê me hene. Pêş pêş dewletê te ne zanî. Dewale dewlet ne. Qîzê kê hew pişta nayê erdê. Gida xûnan qecemê min tena. Gida xûnan gid çûne. Qecemê min tena. Mala te ava. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Spas xatirê te. Oxir be. Belê temaşevanê hêja bernama Serhedê îro jî Zozana gundê Çelebaşî girêdayî bajarê Erdehanê vir de qediya. Heta pêşberî kedinê bimînin xêr û xaşiyê de. Xatirê we.